Êvar baş hêjan ji navenda nûçeyan Îman Derbas digel hewe ye. Di nava heftiyekê de gerîlayên PKK du caran hêrişî hêzên pêşmergeyê kirine. Di nava du mehan de sê pêşmerge bi destê gerîlayên PKK şehîd bûne, sê birîndar. Birîkarê Wezareta Pêşmergeyî Serbest Lezgîn ragihand, Şivêdî saet çarî berê spêdê 60 çekdarên PKK bi bikeysî û arpêçî û kilaşînkûfan êrişî xaleke pêşmergeyan kirine. Xwastin bi qaçaxî sinûrê avî derbas bikin. Herêma Kurdistanê dergehên sinûriyên heyîn. Eger niyeta wan xirab nîne, boçî bi qaçaxî tên? Serbest Lezgîn got jî bû dema du demjimêran şerê her du aliyan berdewam bû. Derbarê daxuyaniyên Mezlûm Ebdî birîkarê Wezareta Pêşmergeyê dibêjît, Em baş dizanîn Mezlûm Ebdî li jêr fermanên Qendîlê ye. Pkk hewlên xwe ji bo kûrkirina krîzên Herêma Kurdistanê zêde kirine. Li çend rojên borî pkk bi awayên cuda destêwerdan di karûbarên herêmê de kirine û aliyên fermî yên herêmê jî dibêjin destê pkk di qelebalixiya nava xwepêşandanan de hebûye û niha jî bi êrişan agirê aloziyan xweş dike. Dawî bûyer de YPG êrişî xaleke pêşmergeyê li ser sinûrê Rojava û Başûrê Kurdistanê kirin û Şerê wan jî ji bo saetek û nîvan berdewam kir. Birîkarê Wezareta Pêşmergeyê tekezî kir, ew şerî naxwazin, lê hişyarî da pkk ku dawî car bê cur'eta êrişkirina ser Pêşmergeyê bidene xwe. Hêzeka YPG'ê ji nav Sûriyê de xwe pêk îna û saet çarî spêdê hêrişî ser xaleka pêşmergê me kir li wê deverê. Û hêrişeka dirindane ya bi hemî çekê giran BKC û 23 milîm û doşk û arbîc û pitir ji saet û nîva jî şer vekêşa. Pêşmergêt me di wê xalê de naçar bûn ku bergiriyê ji xwe bikin û wan hewla hindê da ku ew ê xalê dest xwe ve bînin û hêrişê bikene ser û îqtîham bikin. Lê di encam de neşiyan armanca xwe bi cih bînin û bi şikestî û rîreşî vegeriyane nav hidûdê Sûriyê de. Derbarê daxuyaniyên Mezlûm Ebdê de jî ku Pêşmerge bi êrişkirina li ser pkk li Amêdiyê tometbar kiribû, Birîkarê Wezareta Pêşmergeyê got, Mezlûm Ebdê û hevalên wî yên li Rojava ji aliyê Qendîlê ve têne birêvebirin û di bin fermana serkirdeyên Qendîlê de tevgeriyê dikin. Mezlûm Ebdî duhî twîtek da belav kir û aşkera kir ku hêzê PDK'ê hêrişî gerîla kiriye. Eve jî gelek ya ber û vajî ye, dûr e ji rastiyê û Mezlûm Ebdî û hevalêd Mezlûm Ebdî baş dizanin ku ew azad nînin di axifnêd xwe de, boçûnêd xwe de, daxuyaniyêd xwe de û hemî daxuyanî û hemî arastekirina wa ji layê mamostayêd wa yê di Qendîlî ve tête birêvebirin. Pkk çendîn navçeyên sinûrî dagîr kirine û nahêlin xelkê navçeyan jî vegerine cih û warên xwe. Birîkarê Wezareta Pêşmergeyê pkk bi radestkirina çendîn navçeyan ji Tirkiyê re tometbar kir. Di dema sê rojan de pkk du car êrişî ser Pêşmergeyê kiriye ku di êrişa nizîk Amîdiyê de pêşmergeyek şehîd kir. Wezîrê Derve yê Iraqê dibêjît, Iraq rê nade hîç rêkxistinek ji axa wan êrişî welatên cîran bike. Di konferansekê rojnamevaniyê hevbeş de digel hevpostê xwe yê Tirkî Fuad Husên got, Bicihkirina rêkeftina Şengalê bi hundir û derve gelek giring e. Me behsa rêkeftina Şingalê kir. Rêkeftina Şingalê ji bo hundir û derva giring e. Her wiha me behsa awayê bicîkirina wê rêkeftinê kir. Her wiha gavên ku di vê derbarê de hatine avêtin. Di derbarê rewşa welekariyê helwesta me diyar e. Helwesta me li gorî destûra Iraqê ye. Ku rê nade tu rêxistinek li ser xaka Iraqê be û êrîşî welatên cîran bike û em bi destûrê xwe pabend in. Ji ber wê yekê jî em dibînin ku her êrîşek li ser welatên cîran û di nav de Tirkiye jî nayê qebûlkirin. Li kêleka wî Wezîrê Derve yê Tirkiyê dibêjît, ew dixwazin hemû rêxistinên terorî ji Iraqê paqij bikin. Da zanîn ku pkk êrişî xelkê Herêma Kurdistanê dike. Derbarê rêkeftina Şingalê Çavuşoglu dibêjît, bicihkirina rêkeftina Şingalê bo siberoja Iraqê giring e. Fakat maalesef daha sonra Mixabin ji ber rêxistinên terorê hin kêşe dirust bûn. Em dixwazin hemû rêxistinên.